Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin bo Rebbê alemê ya. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Sihê meha Tebaxê ji sala 2019 roja Înê piştî nimêja Eşayê. Em ê li Mizgefta Xelîla bi hevalê Ebdulselam re vê dersa henê di behsa taxût û li hember taxûta Rebbê me çi fermanê li me dike ku em bikin, em ê înşallah behsa wê bikin. Ewil em ji xwe re taxûtî nas bikin. Û gelî temaşevanan em lêborîn û uzrê xwe ji we dixwazin. Beriyê niha bi çend deqa me dest pê kir, me bi dest weşana xwe kir lê belê ji ber ku înterneta me xilas bû li wê derê weşan qut bû ji nû ve heta me înternet me dîsa me lê bar kir înşallah em ê êdî dest pê bikin. Û wan dîsa ji ber temaşevana em hêvîdar in ku hûn jî bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ku ew jî înşallah îstîfadê jê bibînin û jî pê xwedan xêr bibin. Di derheqê taxûtî de ye. Bê çawa Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de û Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re behsa limêjê kiriye. Di vê Qur'anê de selat derbas dibe, zekat derbas dibe, siyam, rojî derbas dibe, hec derbas dibe. Destlimêj, behsa destlimêja derbas dibe. Bê çilo behsa qurbanê derbas dibe, bê çilo navê teyemumê derbas dibe, bê çawa behsa heyzê derbas dibe, bê çilo behsa cenabetiyê derbas dibe, bê Bê çawan ev tişt derbas bûne eynî wilo di Quranê de taxût jî derbas dibe. Taxût divê ku misliman bê çilo nimêj û rojî û hec û zekata xwe dizanin, zanin nimêj çi ye çi tişt e. Eynî wilo divê ku em misliman taxûtî jî nas bikin. Taxût çi ye çi tişt e, çi kesek e. Ji çi re tê gotin taxût? Vî taxûtî em ê bi çawayî nas bikin, Quranê bi çawayî me dabê naskirin divê ku em wî şiklî nas bikin û Rebbê alemê çi ferman li me kiriye li hember taxûta, li hember taxûta divê ku em ê çilo bin, divê ku em ê jî zanibin ev jî ferzeke Îslamê ye. Taxût kelîmeyeke bi erebî ye. Taxût mana wê çi ye? Ew ê ku hed û sînora derbas dike. Ji sînorê ku Xwedê jê re daniye wî sînorî derbas dike û diperçiqêne. Sere dixwe diqevêze. Jê re tê gotin taxût. Êdî ji ber ku milkê erd û asîmana ê Xweda ye, Welillahî mulku semawatî wel erzî, milkiyeta erd û asîmana ê Xweda ye. Wekî ku milk milkê Xweda ye, Naxwe li ser erda Xuda wan sînorê ku Xuda, wan tixûbê ku Xudê ji me re daniye divê ku em wan sînora derbas nekin. Wextê ku em wan sînora nas nekin û em derbas bikin, em biperçiqînin, ew hingî em bûne taxût. Ji wî însanî re, ji wî şexsî re tê gotin taxût. Weke ku Firewnê Misrê, Rebbê alemê ji Hezretî Mûsa û Harûn re dibêje, Îzheba îla Fîr'ewne. Her ku herne cem Fir'ewn, ne dibê herne cemê, yanî herne saraya Fir'ewn, herne koşka Fir'ewn, herne meqamê Fir'ewn. Nabê li derve bêjin. Divê ku pêxember û warisê pêxembera herne saraya Fir'ewne. Herne ser textê wan, herne maqamê wan û di maqamê wan de ji wan re teblîgatê bikin. Ji vê jî wilo tê fêm. Di hêna xwe bidî de ayetê Quranê hemû wextê ku behsa Nuh pêxember dike, wextê ku behsa Salih dike, wextê ku behsa Şueyb dike, wextê ku behsa van pêxembera dike, Ewil dibê weqale el-mele'u ellezîne keferû min qewmihî dibê van mele'ê kafir, mele' yanî wê cimaete û serok û pêşîvan û girregirrê qewmê wî ê kafir gotin. Ji ber ku pêxember ewil dawa xwe ji girregirr û serok û pêşîvanê mezinê xwe ê kafir re ê wî qewmî. Mezinê wa yê kafir ji bo ku ewil pêxember diçin li nav çavê wa dixin, ê lewmanê girre girr û pêşîvan û serokê wa jî ewil pê re hesis dibin û ew cewab û bersiva wa didin û îşkence û zulmê û tadayiyê li wa dikin. Go herin go inneho taga, go hene ba Firewn go Firewn taga. Nece taga û tagut ji eynî kelîmeyê tên. Taga go Firewn ji hed derbas kiriya. Hed derbaskirina Firewn li Misirê çi bû? Go Firewn li Misirê digot ji qewmê xwe re, ji miletê bajêr re digot, La a'lemu lekum min îlahin xeyrî. Gelî qewmê min, digot ji we re ji xwe pê ve ti îlahekî din ez bawer nakim ku hebe. Yanî îlahê we ez im. Mezê îlahtî a Xuda bû ji Xwedê distan dida xwe. Eva hed derbas kir. Te sînor derbas kir. Îlahtî heqê Allaha heqê Rebul Alemîn a, ji Allah distand û dida xwe. Mana digot ez îlahê we me, yanî ez ê emr û fermana li we bikim. Careke dî jî Firewn gotineke wî yê dî jî heye, digot Ena Rabbukumul A'la. Digot ez Rebbê we yî herî mezin im. Mane yanî digot ez Rebbê we me, ne bi mane yanî min we xuliqandiya, ez rizqê we dime we, min we çêkiriye, ez we sax dikim, ez we dimirênim. Ne bi wê manayê got. Firewn ne bi vê manayê gotiye, ji xwe nikarê wilo bêje jî. Û milet jî got bi wê manayê got bane milet jî zanê got Firewn jî însanekî weke wa ye, ji dê bavekî çêbûye û wê bimrê zanê. Mana got got ez Rebbê we me, yanî ez ê fermana li we bikim. Ez ê qanûn û nîzama lo bikim, hûn ê biya min bikin, hûn ê di bin kontrola min de bin. Eva hed derbas kir. Firewn taxa, tuxyanî kir. Li ser erda Xwedê, li ser milkê Xwedê, li erda Xwedê Teala de sînor derbas kirin. Haydî taxût çiqas kesê ku li ser erda Xweda, sînorê Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê nas neke, Û ji xeynî wê heqê qanûnçêkirinê bidê xwe û heqê fermankirinê bidê xwe û ew fermana li milet bike, jê re tê gotin taxût. Divê ku misliman taxûta nas bikin. Aydî ka çend ayeta em ê di derheqê taxûtî de înşellah em ê ji hev re bêjin. Hevalekê min gotiye min tam fêm nekir wilo taxût bi kinîtî dixwaze careke dîsê de. Taxût ê ku li ser erda Xwedê qanûnê Xwedê nas neke û ew ji xwe re qanûn û nîzamna çê bike û berê milet bide ser va qanûn û nîzama. Yanî li hember şerîeta Xwedê şi ew ji xwe re şerîetekê, qanûnekê çêke. Şerîet mana qanûn, mana rê. Yanî qanûna Xwedê vê Quranê nas neke, bê ez vê qebûl nakim, ez ê emir li xelkê bikim. Ez ê bê filan tiştî bika, filan tiştî neka. Bê min çi ji te re gotê biya min bike. Gava wilo kir, eva bû taxût. Dawa îlahtiyê dikê. Yanî ê ku hed heqê Xwedê ji Xwedê xesb bike, ji Xwedê bistêne bidê xwe. Ev tê gotin taxût. Yanî îlahê batil û sixte. Ji wa re tê gotin taxût. Haydî Rebbê alemê di sûretê Beqera ayet 256 de wiha dibêje, La ikraha fi'd-dîn, Bismillahirrahmanirrahîm, La ikraha fi'd-dîn, qed tebeyyena r-ruşdu minel-gayy. Dibê di dîn de kotekî nîne. Muheqeq rastî ji nerastiyê kufş bûye. Naxwe piştî vê qasê re, piştî ku Xwe Teala dibê me rastî û nerastî, riya heq û riya batil me jev veqetand, me jev kufş kir, Femen yekfur bittaxûtî, kesê ku bi taxût kafir bibe, yanî bibe kafirê bi taxûtî, yanî taxût red û înkar bike, Û ve yu'min billahî û îman û baweriyê bi Allah bênê, ha ew ê wilo feqed istemseke bil urwetil wusqa, muheqeq wî xwe bi qulpa herî saxlem û asê girtiye, wî xwe bi benê saxlem girtiye. Got la înfîsama leha, ji wî benî re qutbûn nîna, ji wê qulpê re, ji wê zincîrê qutbûn nîna. Û wellahû semîûn elîm, Xwe Teala semîûn elîm e. Her tiştî dibihîze û her tiştî dizanê. Naxwe musliman beriya ku îmanê bi Allah bênê divê ku çi bê? Bibe kafirê bi taxûtî. Ey taxût, ez kafirê bi te me. Yanî ez te red dikim. Ey ew ê ku li ser erda Xwedê, sînorê Xwedê nas nake û tixûbê Xwedê derbas kiriya û heqê îlahtiyê ji xwe re dibînê, ey taxûto, ez kafirê bi te me. Yanî mana kafir yanî yê ku red û înkar dike. Ez te qebûl nakim. Ez te red dikim. Ez te înkar dikim. Ez kafirê bi te ma. Naxwe bawermend beriya ku îmanê bi Allah bênê kafirê bi taxûtî ne. Xwe Teala dibêje femen yekfur bi taxûtî. Kesê ku bi taxût kafir bibe. Naxwe ewil Xwe Teala ji me re dibêje çi? Divê bi taxûta kafir bibin yanî red û înkara taxûta bikin. Bê çawa ew taxût kafirê bi Allah in redda qanûnê Allah dikin? Mesela kafir çima bi ji we re dibê kafir? Ji bo ku ew jî redda îlahtiya Allah dikin. Îlahtiya Allah qebûl nakin, şerîeta Allah qebûl nakin, qanûn û dînê Xwedê ji bo ku qebûl nakin, Xwedê Teala ji we re dibê hûn kafirê bi min in. Yanî hûn înkara min dikin. Ha êdî em jî divê ku em înkara wa taxûta bikin. Ey taxûtino em jî we înkar dikin. Bê çawa hûn Rebbul Alemîn înkar dikin qanûn û nîzamê wî, em jî qanûn û nîzamê we û em we jî înkar dikin. Em kafirê bi we ne. Peyre îdî we yumin billahî û îdî îman û baweriyê bi Allah bênê, ta hingî wî xwe bi qulpa herî asê û saxlem girtiya ku ti carî qutbûn jê re nîne. Ayeteke dî jî di behsa kafirbûna taxûtî, Di sûretê Nehl ayeta sih û şeşa de Rebbê Alemê wiha dibêje, Muheqeq, Bismillahirrahmanirrahim, Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen, Muheqeq di nav her ummetekê de, di nav her miletekî de me resûlek şiyandiye. Ji her miletekî re me pêxemberekî xwe şiyandiye. Me çi ji wî pêxemberî re gotiye? Yanî wezîfa wî pêxemberî çi ye ku ji qewmê xwe re bêje? Wî pêxemberî ji wan re gotiye, Enî'budullaha, îbadet ji Allah re bikin, wectenîbû taxûte, û xwe ji taxût dûr bikin. Naxwe divê ku bawermend ji taxûta dûr bin. Heyrik em we nas nakin, em we red û înkar dikin û em ê xwe ji we dûr bikin. Yanî mana xwe ji we dûr bike. Yanî xwe ji îbadetkirina wan dûr bike. Yanî ji wan re teslîm neba. Qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl neke. Îtaet û teslîmiyetê ji wan re neke. Haîdî hinek ji wa qewmê pêxemberan, Feminhum men hedallah, hineka layiq bûn Xwedê Teala ji wa hîdayet kir, weminhum men heqqet aleyhil zalala, û ji hineka re jî rê şaşîtî û zalalet heq bû. Dena xwe gelî mislimana, fesîrû fil arzî, ji xwe re li ser wê erdê bimeşin, bigerin, fenzurû keyfe kane aqîbetul mukezzibîn, ji xwe re binêrin, mêzênin, îbret bistênin, ka dawiya va mukezzibîna evê ku pêxember li virê qulibandin û dînê Xwedê înkar kirin ka dawiya wa bû çi, ji xwe re bibînin û ders û îbreta jê bigirin. Ayeteke din Xwedê Teala di sûretê Zümer ayet 17 wiha kerem dike, Wellezîne ictenebû ttağûte Awanê ku xwe ji taxût dûr kirine yanî en ya'budûha Yanî xwe ji îbadetkirina taxûta xwe dûr kirine xwe here here huzûra taxûta. Yanî nêzîkî wa bibe mana nêzîkî wa be yanî here teblîgatê ji wa re bike. Here gotina heqiyê li nav çavê wa bixe û di rûyê wa de bêje. Weke ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Efdelu cîhadin, cîhada herî bi xêr û qenc, kelîmetu heqqin inde sultanin caîrin, gotina heqiyê, kelîma heqiyê tu li cem sultanekî zalim Tu bibêjê ew cîhada herî bi xêr dibê here cem. Weke ku Xwedê Teala ji Firewn ji Hezretî Mûsa û Harûn re got, Îzheba îla Firewn'a, herine cem Firewn. Mezin herin, xwe nêzîkî wî bikin. Lewra tuxyanî kirê ji hed derbas kirê. Yanî nêzîkbûna gewdê we bila nêzîkî wî bê. Lê belê xwe ji îbadetkirina we dûr bikin. Ha ewan însanê ku xwe ji îbadetkirina taxûta dûr kiribin, we enabû îlellahî û li Xuda vegereha bin, yanî ji Xudê re teslîm bûbin, lehumul bişra, ji wan re mizgînî heye. Naxwe ya Muhammed, febeşşir îbadî, mizgîniyê bide wan ebdê min e bi wî şiklî, mizgîniyê bide wan. Mizgînî, mizgîniya cenetê bide wan. Di ayeteke dî sûretê Nîsa ayeta 60, sûretê Nîsa ayeta 60 dibe ya Muhammed, Elem tera ilellezîne yez'umûne ennehum amenû Ma tu namêzinî li wa munafiqê, li wa durûwê goz ji xwe re dibêjin me îman aniye bîma unzîle îleyke me bawerî Îman û baweriya me bi vê Qur'ana ku ji te re hatî me bawer kiriya û ma unzîle min qeblîke û bi wa kîtabê ku li beriya te yanî Tewrat û Încîl û Zebûra ku li beriya te hatiye me îman bi wa jî hatiya. Gelî yanî ya Muhammed ma tu namêzinê li wa munafiqê ku bi virra dibê me îman bi Qur'ana ku ji te re hatî û bi wa kîtabê ku li beriya te hatî me îman bi aniya. Ya wilo dibêjin dibê me îman bi kîtaba ku ji te re hatiye me îman aniya. Û pey re yurîdûne en yetehakemû île taxûtî, dixwazin ku herin li cem taxût bi mehkeme bibin, yanî taxûtî ji xwe re bikine hakim. Hal we hal, weqed umîrû en yekfurû bîhî, emrê wa hatibû kirin ku bi taxût kafir bibin. Hezê Xwe Teala dibê weqed umîrû, emrê wan kesa hatibû kirin, yanî Xwe Teala emir kiriye ku çi bikin, en yekfurû bîhî, bi taxûtî kafir bibin. Xwe Teala bê çilo emrê me bi nimêj û rojî û hec û zekatê, emrê me bi va tişta kiriya. Eynî wilo Xwedê Teala emrê me kiriya ku em bi taxûtî kafir bibin. Divê ku eynî wilo em bêjin, Ey taxûtno em kafirê bi we ne. Yanî em we red û înkar dikin, em we nas nakin, em we qebûl nakin. Ya di vî tiştê gire me eşkere eşkere bêjin. Hal û hal weqed umîrû en yekfurû bîhî we yurîdû şeytan û şeytan dixwaze en yuzillehum zalalen beîda. Şeytan dixwaze ku va însana çi bike? Wa ji rê dûr bixe, bi di rê şaşîtî ke zehf dûr û dûr û dûr wa ji heqiyê dûr bike. Rebbê alemê eynî wilo emrê me kiriye ku em kafirê bi taxûtî bin. Ey taxûtino! Ey wanê ku hûn li ser erda Xwedê hûn qanûnê Xwedê û nas nakin û hûn heqê qanûnçêkirinê û dine xwe. Em kafirê bo ne. Em we qebûl nakin, em we nas nakin, em we red dikin. Sûretê Nîsa ayet 51. Elem tere ya Muhammed. Bi rastî berferehiya vah ayeta heya, ji ber ku wextê me zêde nîne e naxwazin dûvdirêj çêbibe em berferehiyê xwe nayexmînin. Hevalekî me nû hatiye di besê de me dikare carekê dî bê taxût û pût çi ne? Taxût li ser erda Xuda ew kesê ku heqê îlehtiyê ji xwe re bibîne. Yanî îlah çi ye? Ew ê ku îbadet û taet jê re tê kirin. Îlah kî ye? Ew ê ku hakimiyet jê re ye, heqê hakimiyetê jê re ye. Îlah kî ye? Ew ê ku qanûn û nîzam û emr û fermana li me bike. Îlah ew e. Haydî vî heqê fermankirinê, vî heqê emirkirinê, vî heqê ku tişna serbest bike û tişna yasax bike. Ev heq heqê Xwedê ye. Vî heqî ji Xwedê bistênê û bidê hineke dî ya bidê xwe, ev ew bû taxût. Yanî îlahê sixte û batil. Ê ku ji xeynî qanûna Xwedê qanûn û nîzamna din çêkin, ji wan re tê gotin taxût û Xwe Teala emrê me kiriye ku em bi va taxûta kafir bibin. Dîsa sûretê Nîsa ayet 51, Elem tera ma qey tu namêzêne ya Muhammed îlellezîne ûtû nesîbe minel kîtabî Van alimê Yehûdiya ku behreke kitêbê ji wan re hatiye dayîn. Yanî haya wa ji Tewratê û Încîlê hinekî heye. A van kafira, van amê Yehûdiya radibin çi dikin yu'mînûna bil cibtî we taxûtî diçin baweriyê bi cibt û taxûtî tênin. Bi şeytan û ji çi qeyb û ji rê derketiya. Yanî ê ku heqê qanûnçêkirinê ji xwe re dibînê. Îman û baweriyê bi vana tênin. Ma tu li wan ji xwe re namêzêne ya Muhammed. Û ji va kafira re dibêjin, ji va kafirê Mekkeyê re dibêjin, Dibê wala win ji vayê bawermend bêhtir wine li ser rê ne. Ev Ebû Sufyan hê bo Misliman nebûyî. Ka sûretê Nîsa ayet 51 ê ez derxim bila xweşik ava ya. He. Alimekî Yehûdiya hebû navê wî dibê Kabê kurê Eşref. Wextê ku hatine Medînê û bi çav kuştiyê Herba Bedrê ketin û eşq û teşwîqa muşrika çêkirin ku herin heyfa xwe li Muhammed bistênin, herin bi Muhammed re herbê bikin. Êdî Ebû Sufyan û hevalê xwe Ji wan re gotin ya ku ma em e li ser hîdayetê ne yan em Muhammed û hevalê xwe li ser hîdayetê ne. Ê ma ku em vê dirê ku em avê didine haciya, em mêhvandariyê dikin, em wa dihewênin, em xizmeta wa dikin, em mêhvana xwedî dikin. Yanî wilo rast e di dewra cehaletê de wan muşrikê Mekkehê jî li ser wan haciyê ku dihatine Mekkehê hingî li ser urf û adetê cehaletê Li ser dînê cehaletê ku dihatin heca xwe dikirin, wan muşrikê Mekkeyê xizmeta wan dikirin. Êdî digot ma em e li ser hîdayetê ne yan Muhammed û hevalê xwe. Êdî ev alimê Yehûdiya Kabê kurê Eşref digel ku di Tewrata xwe de dizanê jî wesf û nîşanê Muhammed zanê ku heq pêxember e û zanê ku dînê Muhammed heq e jî rabû ji Ebû Sufyan wan re got guna wela ku ku win ji vayê henê bêhtir win e li ser hîdayetê ne ku rê riya we rast e. Eva rabû çi kirin? Eva van alimê Yehûdiya ji heqîqetê derketin, ji rastiyê derketin û çûn baweriya xwe bi Taxûtî anîn îdî xwe Teala dibê ya Muhammed ma tu ji xwe re ma tu li wan namêzênî. Belê. Û yeke dî heye ayeteke dî jî. Mesela kafir kelîmeke bi erebî ye. Ê ku tiştekî red bike. Ev çi ye? Ev zerik e. Qedeh. Ez bêna wala ev ne zerik e. Ev telefon e. Ev destê min de ev telefonek e. Ya selhî ye. Ya ev çaydanê çaydan e. Ava min ev zerik e, ev qedeh e ez înkar dikim. Ava înkar yanî min qebûl nekir. Ez kafir im. Ez kafirê bi vê me yanî. Kafir ya me te çi qebûl nekir bû kafirê wî. Îdî Kafirtiya ku zerarê bide axireta me heye û kafirtiya ku zerarê nede. Ez a vê vê red dikim yanî ez bê ev ne qedeh e. Ma îdî ku min got ne qedeh e yanî îdî ez ê herime cehenimê na. Ez ji dîn derketim na. Lê ku tu bêjê wela ez Allah qebûl nakim, ez îlahtiya Allah ez qebûl nakim, ez şerîeta Xwedê û dînê Xwedê û pêxemberê Xwedê ez qebûl nakim, ez vê red dikim. Ava bû çi? Bû kafir. Ew jî bû înkar. Yanî înkara wê kir. Ava kafir bi xwe tiştekî dibêjin. Wextê ku kafir xwe Teala dibê çi zemanê sûretê Mu'min, sûretê Mu'min ayeta 84 a dibê va kafira çi zemanê ku ezabê me dîtin ku bi ser wa de hat, va kafira qalû gotin a felemma ra'ew be'sena qalû amenne billahî wehdehu. Çi zemanê ku ezabê me dîtin ku me îman bi Allah tenê aniya. We keferna bîma kunna bîhî muşrikîn. We keferna. Em kafir in. Em kafir bûn bi wê tişta ku berê me ji Xwedê re dikire şirîk. Yanî ew şirîkê ku me ji Xwedê re çêdikirin em wa şirîka red û înkar dikin. Meza ewil îmana wa bi şirîka hebû. Yanî ji Allah re şirîk çêdikirin. Yanî heqê qanûnçêkirinê didana Ji xeynî Allah didane hineke dî. Eva bûne şirîk ji Xwedê re çêdikin. Gava êdî ezabê me bi ser wa dihat, gola em e bi van muşrika kafir in. Yanî em van muşrika qebûl nakin. We keferna. Em kafir in. Ha naxwe heq e ku em beriya ku ezab ser me de werê, divê ku em van muşrika vayê ku ji Xwedê re xwe kirine şirîk ji Allah re, divê ku em van muşrika înkar bikin. Em red bikin, em qebûl nekin. Hê ku ezab ser me de jî nehatiye. Piştî ku ezab hat, em vayê ku me ji Xuda re kiriye şirîk, yanî em di heqê qanûnçêkirinê em didine wana, eva me kirine şirîkê Allah. Piştî ku ezab hat em kafir bibin jî, em kafirê bi taxûtî, yanî em kafirê bi muşrika bibin jî feyda wê nîne. Divê ku hê ezab nehatî em taxûtî red û înkar bikin. Yanî em bibine kafirê bi taxûtî. Em vê ayeta sûretê Mumtehîne ayeta çara. Em vê jî em bêjin û em ê bi dawî bikin dersa xwe înşallah. Zaf dûvdirêj e lê belê em naxwazin zêde dûvdirêj bikin bi kinîtî. Sûretê Mumtehîne ayet çar. Rabbê alemê wiha ji me re dibêje. Qed kanet lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme wellezîne ma'ehu. Qed muheqeq Kanet heye lekum ji we re gelî bawermendan, uswetun hesenetun, nimûne û peyşopaneke zehf spehî heye. Uswe, nimûne, örnek, şopandineke xweşik û spehî heye. Fî Îbrahîm wellezîne ma'hu, di Îbrahîm û yê ku bi Îbrahîm re îman anîna nimûneyeke zaf spehî heye. Yanî heqa gelî bawermendan win Îbrahîm ji xwe re bikine nimûne û ornek. Win Îbrahîm ji xwe re bişopênin, yanî taqîb bikin bê Îbrahîm çi kiriye, li ser çi şopê meşiyaya em jî şopa wî bişopênin taqîb bikin. Em wî ji xwe re bikine nimûne. Em wî ji xwe re bikine ornek. Haydî ew orneka spehî di Îbrahîm û wî wan nêgo pê re îman anîna, ew nimûne çi ya? Kaydî Îbrahîm û hevalê xwe çi kiribûn kî heta ku em jî wa ji xwe re bikine nimûne û ornek? Em wa bişopênin. Aydî Rebbê alemê wê ji me re dibêje. Îz qalû, wî wexta ku Îbrahîm û hevalê xwe yî bawermend ê ku pê re îman anîbûn, îz qalû gotin, lî qewmihîm ji gelê xwe re ji miletê xwe re gotin, Înna bura'a'u minkum, ey qewmê me, muheqeq em ê ji we bêrî ne, em ê ji we dûr in. Ji we we mimma ta'budûne min dûnîllahî û wayê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin, em ê ji we û ji wan îlahê we yî sixte em ê dûr in, em ê bêrî ne, tî me we peve nîne. Allahu Ekber ya Allahu Ekber maşallah maşallah. Ji qewmê xwe re meydan xwendin. Heyna ku em ji we û ji wan îlahê we yê sixte ku ji xeynî Allah hûn ji wan re îbadet û taet û teslîmiyetê hûn dikin, em ê ji we bêrî ne. Em ê ji we dûr in. Tî me we peve nîne. Bêrî tê bê ez ji filan tiştê hene ez jî bêrî me. Yanî tî min û ew pê ve nîne. Tu eleqa min û ew pê re nîne. Keferna bîkum. Em kafirê bi we ne. Mesela got em e bêrî ne û dîsa tekrar kir got em kafirê bi we ne. Tekîd ser tekîdê. Em e ji we bêrî ne. Ev tenê ne bes e. Dema em e ji we bêrî ne, ji xwe em e ji we bêrî ne û keferna bîkum, em kafirê bi we ne. Ha divê ku em jî qewmê me yê muşrik ê ku şirkê bike, kî divê bila bibe? Gava ji xeynî Allah îbadet û taet ji hineke dî re teslîmiyetê bikin, divê ku em ji wan re bê heyr em e ji we jî bêrî ne û ji van îlahê we yê batilê xeyrê Xuda ku hûn ji wan re îbadet dikin em e ji we bêrî ne û keferna bîkum, em kafirê bi we ne. Yanî kafirtî di derekê de şeref e, şeref e. Gava Musliman kafirê bi taxûtî bibe, Musliman kafirê bi muşrika bibe ev şeref e, ji xwe mecbûr e kafirê bi wan be. Yanî ez kafir im. Lê belê ez kafirê bi çi me? Weke ku ane va ayeta me xwendî Xwedê Teala emrê min kiriya, gotiye kafirê bi taxûtî bibe, ne kafirê bi Allah. Haydî van kafirê ku em behsa wan dikin, ew kafirê bi Allah in. Ê me em jî kafirê bi taxût û muşrikan e. Xilas? No, hê ne xilas. Gotina Îbrahîm û û hevalê wî yê bawermendê ku pê re îman anîna, ne ev herdu tenê. Em bêrîne ji we, em kafirê bi we ne. Ne xilas, hê maya. Ve beda beynena ve beynekumul adawetu vel bagzau. Û di navbera me û we de neyartî û kîn û buxd eşkere û zahir bûye ebeden. Heta hetayê em neyarê hev in. Heta hetayê em ê ji we aciz bibin, em ê buxdê bikin, di navbera me û we de buxd heye. Allahu Ekber. Heta tumînu billahî wehdeh. Heta ku hûn îman û baweriyê bi Allah tenê newênin, em ê bibine neyarê hev, em neyarê hev in. Yaw divê ku em ji kafir û taxût û muşrikan re em vê gotinê em îlan bikin. Heyr em neyarê hev in. Di navbera me we de neyartî heye. Di navbera me we de buxd û kîn û neyartî heye. Heya eh ku hûn îmanê bi Allah tenê neyênin em neyarê hev in. Heta qiyametê em ê neyarê hev bibin. Ana kafir neyartiya xwe berdewam dikin. Me Musluman e me dev ji neyartiyê qeraye. Ana kafir herbê me re dikin. Ew neyartiya xwe têne cih. Ê heqa em jî neyartiyê bare bikin. Na wala em neyartiyê bare nakin em diçin kafira dikine dostê xwe û hevalê xwe û serok û pêşîvanê xwe. Heya ku hûn îmanê bi Allah bi tenê neyênin, di navbera me û we de neyartî û kîn û buxd heye. Ha divê ku em Îbrahîm û hevalê wî yê bawermend em di va tişta de ji xwe re bikine ornek û nimûne. Em jî vê şopê, vê şopa wa bişopênin, em taqîb bikin. Hema Îbrahîm qurban ser jê kiriya di wê tenê de me Îbrahîm. Bavê got got bê bavê me Îbrahîm çi tê ser aqilê me? Got kurê xwe qurban kiriya û qurbanek li Minayê gurandiye. Belê em ê wê jî piştî ku Rebbê alemê dibêje ne ku em wê biçûk bînin. Em ê qurbana jî bigurênin. Lê belê Em ê vê jî bikin. Nimûneya xweşik Xwe Teala di vir de ji me re çi dibêje? Divê ku em jî ji qewmê xwe re bêjin heyrik em ê ji we bêrîne. Em ê ji wan kesê ku hûn jê re îbadet dikin ji xeynî Allah em ê ji wan bêrîne. Em kafirê bi we ne. Di navbera me û we de neyartî heye heta hetayê. Heya ku hûn îmanê bi Allah tenê newênin em neyarê hev in. Em neyar neyar. Lê kafir û neyartiya xwe me re dikin. Ji roja ewil ve kafira herbê xwe û pîlanê xwe û dek û dolabê xwe li ser serê misilmana kêm kirina. Heta a niha jî dewletê kafira yê Ewropayê yê Amerîkayê yê Îsraîlê hemû misilmana re herbê nakin. Wa ka neyartiya xwe daye sekinandin. Lê me ev çend sala ev belkî Ev qederê şeşed 600 sal, 700 sal, nêzî hezar salî heye ku me dev ji cîhada kafira me qere heye. Em bi wan re cîhadê nakin. Em wan nakine neyar ji xwe re. Em wan dikine dostê xwe. Em diçin dikevine bin natoa wan de. Em diçin ber deriyê wan digerin. Em diçin qanûn û nîzam û demokrasî û layîqlika wan têne nav xwe de wan pê emel dikin. Divê ku em bavê xwe Îbrahîm di va tişta de bikine nimûne û ornek. Belê. Îlla gotineke Îbrahîm hebû em wê gotinê ji xwe re nekine nimûne. Ew çi ya? Îlla qewle Îbrahîme li ebîhî, ku Îbrahîm ji bavê xwe yî muşrik re, î putperest re gotibû, le estexfîrenne leka, gotibû ez ê ji te re dua bikim, teleba efwê bikim. Vêga ewil Îbrahîm wextê ku dawa bavê xwe kire bal tewhîdê ve, bavê wî îman pê neanî û wî tehdîd jî kir. Îbrahîm got ez ê ji te re dua bikim. Peyrê îdî gava xwe Teala ku wî hişyar kir îdî hew îdî Îbrahîm nema ji bavê xwe yî muşrik re dua kir. Û ji xwe wema emlîku leke mînallahî mîn şeyin. Got ti ezabekî Xwedê ya ser te nikarim bidim alîkî. Îbrahîm ji bavê xwe re got. Yanî got ez tim menfîetekê ez nikarim li te bikim. Gava tu bi xwe tu îmanê neyênî belakek, ezabek cem Xwedê bi ser te de were ez nikarim ser te bidim alîkî. Rabbena aleyke tewekkelna we ileyke enebne we ileykel mesîr. Di dawiyê de gelo çima li Xwedê Teala vê ayetê dibêje? Mezin bê ey Rabbê ma. Ev Îbrahîm û hevalê xwe bê ey Rabbê ma. Aleyke tewekkelna. Me tewekiliya xwe li berda li ser te tenê. Em xwe dispêrine te. We îleyke enebna û em li te vedigerin. We îleykel mesîr em vegerehane te. Yanî em vegeriyane ser dînê te. We îleykel mesîr û ji xwe veger jî cem te. Em ê bimirin û em ê sax bibin em ê werin huzûra te. Mana wê çi ye gelo? Hikmeta wê çi ye? Piştî vê serhildana Îbrahîm û hevalê xwe, Got Îbrahîm û hevalê pê re li hember qewmê xwe serhildan kirin, çima dawiyê de? Dibe ya Rebî me tewekûliya xwe berda ser te û em vegeriyane te û ji xwe piştî mirinê jî em ê dîsa vegerine ba te. Gava li hember qewmê xwe vê gotinê bêjin, qewm wê helbet îşkence li wa bike, qewm wê helbet eziyetê li wa bike. Ew taxût, ew zalim wilo rehet nasekinin, wê ew zalim wê wa tehdîd bikin, wê wa îşkence bikin, wê wa bikujin, wê wa bavêjine hebs û zîndana. Gava em jî Îbrahîm ji xwe re bikine nimûne û ornek, niha em jî li hember kafir û taxût û muşrika wextê ku em vê gotinê, vê serhildanê em bikin, wê zehf îşkence û zerar û bela û musîbet û kuştin wê bi ser me de were. Ha gava hat jî dibê ku em vê gotinê bêjin, Heyr ku me xwe tewekûlê xwe berda ser Xwedê. Ji me re ne xema. Êdî çi dê bila bibe? Ji xwe em ê vegene ba Xwedê, ji xwe em ê bimirin. Em ji tehdîdê wa, ji îşkencê wa, ji kuştinê wa natirsin. Hikmeta wê jî, mana wê jî ew e. Ha êdî Xwedê Teala Rebbê Alemê nimûna Îbrahîm û yê pê re me Nimûne kehal û xweşik û spehî ji me re bike nesîb ku em jî wana bi vî şikilê em ji xwe re bikine nimûne û ornek û em bavê xwe Îbrahîm di va tişta de û di hemû tiştî de û di vê gotinê de em ji xwe re bişopênin û em taqîb bikin. Belê gelî temaşevana bi kurtayî li ser taxût em hinekî sekinîn. Bi rastî jî hê zehf berfirehî jê re divê lê em naxwazin zêde dûdirêj jî bibe. Vê kêlîkê zanebûna me jî ev a, em ê bidine sekinandin. Mala we tev de ava Xwedê xêra we qebûl bike, we li me teva şeve kir û em dîsê hêvî û ricayê ji we dikin ku hûn vê weşana zindî, vê vîdeoyê bi hevalê xwe re parve bikin, Xwe Teala xêra we jî qebûl bike. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Şeva we xweşî be. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.